Di meh û 20 roj din inşallah wê meşa biqede. Di meh û 20 roj din wê meşa inşallah biqede. Ez Cumana Şêx Mihemed im, muhendisê girêdayî beledî me. Ser meşrayê Xabê îşraf dikim. Dirêjî vî meşrayê 2080 mîtro ne. Ji Heyî Şehîd Xebat dest pê dike. A dawî xwe jî hindî serî minaze ye. 62 rêgar in. Aborî xwe jî zatê 80 santîm hene û 60 santîm hene û 50 santîm hene. Ê xetê reîsî 80 santîm in. Di aliyat bi me re dişuxulin. Aliyat yek neqar e, tema erdî vê derkê pirî eşke, sexrî ye û yek jî vedidê, sewtil e. Mudetê meşra jî sê meh in. Me dehî pênca dest pê kir. Ew sê mehê dî jê biqedê. Bû deh rona yanî me dest pê kiriye. Faydê vê xetê, xetê serf sihî hindî serî minazê wê derkê xetê serf sihî tune ne. Vê derkê jî mesabê xwe li vir e me gam di vir a girêdin. Ji serî minazê kê warê hindî heyî şehîd xebate mesabê xwe li wir e û di vir e xelas dike nêv dara ra. Û ji pê re jî wêrokê nehfê xwe li dara hebê ku vê derkê çêbê bibê şara bibê enterlok mumkin e yanî nehfê xwe ji dara re jî hebê.